دسری دست محضره که 10,000 پیستی لسلیمان یه پکاتیه به سر خیره به پیروز به بخیر خوشی به فوارا زراعی و خوارنو و خوارنه لسلیمان یه جبو سبه پیشی بکوه مهمه fuar ji bo ew ke sadece internetê de jî meriv kare fuara binêre lê gava ku meriv hare fuara dest bide mal ev ya ayrî ahengî çêdike li ser însan li ser wê wesîlê ez dîsa fuara Silêmaniyê dibe pîroz be Diwarê ziraatê her çar Herema Kurdistanê jî ziraatê de pêşketiye lê jî gere pêş bikeve ziraata wî gerekî ew bibe yanî diwarê alternatîf ürünem dijêr dibêjin bi pêş bikeve sadece bi genim û ce û nîsek nemîne daha betir pêş bikeve fuar jî baş derbas dibe Rastî em Amedê jî oda bazirganî pêşesazî Amedê jî em difikirin di salê pêşî de em jî fuarekî li Silêmaniyê pêş bixînin bikar bînin bi rastî îşellah salê pêşî de em fuareka wisa em jî li Silêmaniyê pêk bînin